Kesên ku ji ber êrîşên olî, êrîşên çandî, ên fîzîkî, ên erdnîgarî tên meşandin, kesên ku ji bo van xwe ji van êrîşan biparêzin, ji welatê xwe derdikevin, diçin welatekî dî ji wan re penaber tê gotin. Di destpêkê de yekemîn konferansa Jineolojiya Jinên Wargeha Şehîd Rustem Cûdî em li Mîmarê Azadiyê xwediyê felsefe û bîrdoziya jineolojiya ku li hemû cîhanê dayî îspatkirin û dayî belavkirin em hemûyan pîroz dikin û hemû gerîlayên serê çiya û hevalên di zîndana de û hemû gelên Kurdê ku li heber xwe didin em li hemû jinên Kurdistanê pîroz dikin. Belkî ev e yekem car e konferansekê bi vî awayî ya jineolojî li wargehê tê pêkanîn. Îro roja duyem e ku em di van nîqaşana de em yanî bi nîqaşên heyî bi mijarên heyî belkî beriya mehek mehek û nîv em yanî weke beşên atolye me bi pênc Mijarên sereke de me yanî cih girtin. Her em bêjin sazî û komîteyên wargehê weke jin pirsgirêkên me yên em bêjin heyîn weke em bêjin li ser mijarên jin û ekolojî, li ser zayendperestiyê, li ser em bêjin şerê taybet yê ku niha di şexsê ciwanan de didin meşandin, pirsgirêkên em bêjin yên penaberiyê, her wiha bandoriyên penaberiyê li ser jinan û em bêjin her em bêjin çandek ya niha tê Tunekirin çanda me ya Kurd ya ku niha jî êrîşên herî mezin li ser çanda Kurd e. Em bêjin li ser mijarên bi vî awayî bi şekilekî atolye meh ku nîv em me xebat da meşandin. Hem di warê em bêjin lêkolînên ku hatîn meşandin de her em bêjin dîwana ku derdikevitin li ser mijarên hatîn destnîşankirin her atolyekî weke em bêjin beşê xwe parvekirina wê bi çêkera herî re li ser mijarên nîqaşên giranbiha hatin kirin. Wekî îro jî roja em bijîn dawiya konferansê ye. Dawiya em bijîn encama ku me du roja em yanî nîqaş dikin pirsgirêkên me wekî jin di kîjan milî de hene. Em ê çawa bikaribin van pirsgirêkên henê bibin bersiv ji bo çareserkirina van em bêjin em bijîn şerê ku tên meşandin hem em bijîn pirsgirêkê ku me yê navxweyê hene weke ji bo jinê giştî jinên cîhanê bibin alternatîf. Yanî me got nîqaşên pir bi wate jî yanî ve du roje tên kirin jî yanî hîvîdarên yanî ev nîqaşane wê di rojên pêşiya me de jî encamê hîn berfirehtir wê bi xwe re em bêjin pêk bîne. Ji ber armanca me nîqaşkirina mijarên ku me destnîşan kirîn em vê derê ku em bikaribin Ji re alternatîf, ji re çareseriyê em bibînin û ji bona wê jî me me got pênc mijarên sereke ku me dayîn destnîşankirin yanî pirsgirêkê ku niha heyî weke jin, weke em bêjin giştî jinên cîhanê ku îro em nikaribin jinên kurd tenê em wan giştî jinan em bikaribin evan em bêjin şer û kuştinên ku li ser jin, êrîşên ku li ser jin, li ser bedena jin tên kirin her wiha li ser em bêjin çawa em bêjin jin li ser xweza ku tê kirin ji ber xweza ji parçeyek ji em bêjin ji jin e çawa ku jinekê yanî diwelidîne mezin dike her wiha xweza ji di wî milî de di milê em bêjin xwezayê de em ji welidandinê de di vî milî de ew ji xwedî heman jin û xweza hemîn Yanî heman wateyê de mirov dikare bîne ser ziman. Ji bo wê jî me got nîqaşên pir bi wate hatin kirin. Hem hevalê ku derketin ser dîwanê em jin hestên xwe parve kirin li gel lêkolînên ku hatin kirin û hevalên ku tevlî beşdarbûna xwe baş yanî vediroje bi nîqaşên pêwîst em bêjin bi bersivên pêwîst yê ku ji bo me pêwîst weke jin niha pirsgirêkê ku em jiyan dikin yanî bibin bersiv yanî nîqaşên wê na heta niha dewam dewam dikin yanî yanî em ê bibin bersivên ji bo hemû êrîşên ku tên kirin weke jin tişta ku dikeve li ser milê me pirsgirêkên heyî ji ber rêya çareserkirina van pirsgirêka Em jin bi xwe eger em va pirsgirêkane çareser nekin, em li hêviya em bêjin zelamê desthilatdar, zelam dewlet bimînetin, wê ev tundûtûjî berdewam biket, wê em nekaribin di van va pirsgirêkê ku di van mijarên ku me dest girtî de esasane em xwe rizgar nekin, wê her ku biçitin ev tundûtûjî jî û em bêjin rêjeyên kuştinê jî wê li ser me jina zêdetir bibe. Ji bona wê jî rêya çareserkirinê çi ye, pirsgirêkê me weke jin çi ye? Em niha ji bona wê vê derê ve dirûje em vê konferansê me li dar xistiye jî yanî di wê baweriyê de nin ew ê bibe alternatîfek ji bo giştî jinan. Bêguman. Bêguman ev gerdûna em ji tê de diyar dikin, berî zîndewarê yekem ku ber bi çûyîna nebat, ajal, herî dawî ber bi çûyîna mirovî de hebû. Dîroka teqîna mezin ku rê li hişmendiya me vekir, dîrokek dirêj da avakirin. Wê demê wek li ser me hatiye ferzkirin, hêz ne fermandar û dewletûk in. Hêza mezin, fezaya ku ji milyon atom û hîdrojena ava kirine ku di encama wê de em bûn û hebûn. Wekî yekemîn konferansa jineolojiya li Mexmûrê dest pê pîroz dikim. Wekî hûn dizanin ev e cara yekemîn konferans ku li wargeha Mexmûrê tê çêkirin û ev hêvî ne ku ev konferans bibe mînakek pêşbiçev ji bo pêşerojê. Ev konferans bi awayekî komxebat di nava saziyan de dest pê kiriye. Di van komxebatan atolyên cuda cuda Ji bo her mijarên ku di nava civakê de derketî hatiye avakirin. Di van komxebatolyan de li ser mijarên weke penabertî, zayendî, stûnên malbatên demokratîk, çanda dengbêjî, perwerde, zayend û her weke din gelek nirxandinên xwe hatine kirin. Em jî di vê hêvîn de ku encamekî pir baş derkeve.